Destûrî Tawsî Melek, Îro em wekû heya eşayra Şingalê em pîrozbayê li şexsê Babê Şêx dikin. Heka îro hatiye danîn cihê delîla û cihê ixtiyarê mergehê û îro em wekû Şingal û mezinê Şingalê îro em heta em saxin em terka ixtiyarê mergehê û Babê Şêx nadin ti cara û em li pê qeraratên Mîrê Şêxa û Babê Şêxên ev tiştekî mezin e ji Êzîdiya re. Cihê Babê Şêx cihekî mezin e, cihekî delîla ye. Îro wekû Meclisa Şingalê pîrozbayê dikin bi hemû dilê xwe û em serkeftinê jî re dixwazin û kî şexsî bê li dewsa Babê Şêx bête danîn em hesab dikin îro Babê Şêx e û Babê Êzdiya hemûka ye. Me hîvî ji Xwedê û Tawsî Melek heye û ji wî Babê Şêx jî heye û ji Mêrê Şêxa jî heye bila ti cara aliyê dînî û tiştê êzdiyatî bi ticahê siyasî ve neeliqînin. Yanî şixulê me şixulê Êzdiya ye. Şixulê Êzdiya bila ji dûrî hizba bê, dûrî siyasetê bê, xaseten cihê Babê Şêx cihekî muqedes e, Êzdî hemû pî disekinin. Xwe me hîvî heye bila ew jî zanibin tifaqekê bavjin nêv Êzdiya lin înşiqaqek çêbû, bi navê Babê Şêx çêbû ve teb'en ew înşiqaq jî ne ji ber şexsê Babê Şêx e û ne ji ber mensibê Babê Şêx e û ne ji ber mensibê Mîrê Şêxa ye. Ev jî ticahêt siyasî ne, tedexelatêt siyasî ne û ticahêtêt şexsî ne. Fe me hîvî ji Xwedê heye û ji Xwedanê xwe û Babê Şêx û Mîrê Şêxa tifaqekê bavîne nê vî miletî û li vî miletî bigerîn û serdana Şingalê bikin bê firq û cedayî û li miletê xwe bipirsin weke berê weke Babê Şêx Xwedê birehmînê û heta em jî ki disaxin wekû Êzdiyê Şingalê rêz û îhtiramê me ji mala Babê Şêx re heye û ne weke berê navê Babê Şêx em ê Îhtirama xwe û teamulê xwe bi wan biradera jî re kirin wê mala babê Şêxe Berî. Bi rastî gelî Êzîdiya îro mintiqa Şingal wed'ekî bi zehmet e, xisûsen ev tîfaqiya heke hatiye kirin û win zanin wekû Meclisa Xwesere Şingal, wekû Heya Eşayîra Şingal, wekû Rêxistina Şingalê ji roja ewilî û heta nuha jî em vê tîfaqiyê direfidînin û nayte qebûlkirin jî û em ti care jî qebûl nakin. Fe me hêvî heye me jî ew gihandiye hikûmetê û cihatê siyasî û cihatê hikûmî û dewleta û dinyayê me gotiya yanî çi tiştî Şingalê de çêbê heke tensîqa qiyada ya beşê û meclisa xwesere Şingal çênebê ew şixul nayte bicihkirin û nayte rêkirin. Lên em zanin îro hatina şirta û hatina cêşê Iraqê û tewacid bibê li vê minteqa Şingal û bê tensîqa ya beşê tiştekî xeterê gelekê mezin e ser miletê me. Lên hedefeke wan heye Îro sînorê nêva a Rojava û Şingalê qut bikin û hêdî hêdî xelkê îtîqal bikin û mahna bikevnê tê înneho ev hatîre ketîne malê Sinna de û ketîne malê filanî de û ev mudekere tefahime ser vî ye û ser vî ye rojê îtîqalata çê bikin ew tişt bi refidandiya û ev meclisa eşayîr giştine helekê em giştine tifaqekê wekû qiyade ya beşê yanî yek tişt çê nabê li Şingalê de bê tensîqa meclisa eşayîr bê tensîqa quwatên medya beşê Li vê Şingalê de ve me hîvî ji êzî heye, ji xwedanê xwe heye û gelê miletê xwe xaseten rojê di êzî wî dihatin, me hîvî heye tifaqek, me hîvî heye ji heçî mezinê eşîra xwe bibîne mezinê eşîra, xwe bibîne berpirsê vî miletî, xwe bibîne êzidî, bila zanibê îro ev milet û ev meclis meclisa êzidîya ye, ev meclis ev berxwedana êzidîya ye, ev meclis bi sûreteke sehîh bi rastî dîfaa miletê êzidîya dike ne ser hesabê hizbekî, ne ser hesabê ticahekî, ne ser hesabê şexsekî. Îro van şexsa xwe kiriye yek û tebatî fî sebîl meclisa Şingalê, fî sebîl miletê Şingalê bête sitirandin, fî sebîl berxwedaniya Şingal bête sitirandin, fî sebîl ew xelkê heka ji 2014 û heta niho ew xortên me li ber DAIŞ sekinîn û berxwedanî kirîn û bi seda şehîd dayîn da keda wan tune neçe, da heqê wan tune neçe. Fe îro em bila zanibin, bila dewlet jî zanibê, meclisa xweser wekû qiyada YBŞ'ê heke tensîqekê vî re nekin, yek xitwê jî Şingal de qebûl nakin û me hîvî heye ew hesa me bikin, me jî hîvî heye tensîqî çêbê, bê meşakil, bê şer da Şingal amad bibê û azad bibê û gelek memnûn.